Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanên gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzama ku Allah Teala ji me re şiyandiya em gihane sûretê Es-Saffat. Sûretê Saffat. Piştî Yasînê re sûretê Es-Saffat. Ev sûret jî li Mekkeyê nazil bûye. Ayetê wê jî 182 ne. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Yanî Rehman li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Li muslimana dike, li kafira dike, li însana dike, li heywana dike, li melaîketa, li cinna, li şeytana. Yanî nîmetê xwe, qenciyê xwe bê ferq û cudayî li hemû kesî dike. Navê wala ev musliman ev kafir e ferqê nayê nava we de. Li vê dinyayê rehma xwe yanî nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Li heywana jî dike, li cinna jî dike, li şeytana jî dike. Lê belê Er-Rehîm îdî li axîretê Allah Teala Rehîm e yanî roja qiyametê rehma xwe li bawermenda, li ehlê îmanê, li muslimana dike û xezeba xwe li kafira dike, rehma xwe li kafira nake. Wes-saffati saffen. Ez son dixwim Allah Teala qesem dike li vê dirê dibê ez son dixwim bi wan melaîketê ku bûne sef bi sef bûne rêz sef û sef û weke sefê li mêşê di îbadetkirinê de bûne sef bi sef pir tê wa li hewayê bûne sef bi sef a li benda emrê ku Allah Teala li wa bike. Yanî wan melaîketê ku sef bi sef wilo bûne sef û li benda emrê Allah Teala ne û îbadet û taet jê re dikin, ez son dixwim bi wan melaîketan. Û fezzacîratî zecren, ez son dixwim bi wan melaîketê ku ewra tajon. Ewr, bi wî alî ve, dibine wî welatî, dibine filan deverê. Yanî ku va ewra hinek melaîket wezîfedar in ku ewra bajon. Û fettaliyatî zîkran ez son dixwim bi wan melaîketê ku Quranê dixwînin ji bo yî zikir. Haydî ez qesem dikim bi va her du tişt bi va her sê tişta wa melaîketê sef bi sef wan melaîketê ku ewrat ajûn wa melaîketê ku Quranê dixwînin êdî ez qesem dikim ku înne îlahekum lewahîdun muheqeq îlahê we ê ku heq e hûn jê re taet û îbadet bikin yekî bi tenê ye. Got kî ya? Rabbus semawatî wel erdî we ma beynehuma Rebbê asîmana û Rebbê erdê û tiştê navbera erd û asîmana de we Rabbul meşariqî û Rebbê meşariqa ya. Rohilat û roava gelek rohilat û gelek roava hene. Rebbê wa ye. Îlah. Îlahê we ev e. Yanî gelî mirova, gelî kafira, gelî însana ji Allah pê ve tu kesî dî nekine îlahê xwe. Heq e ku îlahê we hemû Allah bê hûn Allah ji xwe re bikine îlah. Yanî ev kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin ne ku qebûl nakin. Lê belê wî Allahî îlah qebûl nakin. Îlah qebûl nakin ji xwe re. Mana îlah çi ye? Got bê em ê emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî li xwe qebûl bikin. Aha wê nakin. Ji xeyrî Allah qanûnê însan ne din weke xwe qebûl dikin wa însane ji xwe re dikine îlahê xwe. Înna zeyyenna sema'a dunya Muheqeq me asîmanê dinyayê me xemilandiya, me xweşik kiriya, me spehî kiriya bî zînetin bi xweşikatiyê el kewakîb yanî bi stêrika. Asîmanê dinyayê ew ezman heft tebeqe ne. Êdî ev ezmanê qata got ser me re ye ezmanê dinyayê Allah Teala dibê me wî xemilandiye, me wî xweşik kiriya bi stêrka. Û we hîfzan û ji bo muhafazakirina min kullî şeytanên marîdin ji çiqa şeytanê go ji binê emrê Allah Teala ji binê taata Allah Teala derketiya me muhafaza kiriye ew asîman me muhafaza kiriye ji wa şeytanê marîd yanî şeytanê go ji bin emrê Allah Teala û îtaat û teslîmiyeta wî derketiya. La yessemmeûne îlel mele'il a'la Nikarin herin guhê xwe bidine wê civata jorê, civata herî jor yanî ku civata melaîketa, ştegaliyê wan. Wan melaîketê ezmana nikarin herin guhê xwe bidine wa. Ve yuqzefûne min kullî canîbin Û ji her aliyê ezmana ve şeytanê got bê em ê çin guhdariyê, em ê çin ezmana guhdariya melayketa bikin, ji her alî ve ji wan stêrka qetek agir dipekê û li wa dikevê. Ve yuqzefûne min kullî canîbin duhûren. Yanî berî wa didin. Welehum ezabun wasîb û ji wa şeytana re ezabekî dewamî heye. Welehum ezabun wasîb ezabekî berdewamî heye. Îlla men xetîfel xetfeta îlla ewê go herê cara ewil guhê xwe bidiyê da Yanî ê ku ewil çû, feetbehehu feetbeehu şîhabun saqib. Didê pey wî şîhab yanî qetek ji agirê wa stêrka ku saqîbûn lê bikevê wî qulkê, wî bişewtênê, wî bikujê. Cana dibê ku we dîtibê li asîmana car cana wilo hinek qetê agir Welo dipekin, tu dibê qey hineka weka em ê bê rokêteke, weka agireke, fûzeke ku lo dişemitê, dipekê. Dibê stêrik şemitî. Na, ew qetek ji agirê wa stêrka ya diçê li wa şeytana dikevê. Şeytan diçin asîmana û lo pêl pişta hevdû dikin, pêl pişta hevdû dikin, diçin asîmana ku guhdariyê bikin li melaîketa. Çiqa çûn qetek ji agirê wa stêrka Allah Teala dipekênê li wa didê wa dişewitênê wa qul dikê. Festeftîhim Ya Muhammed ji wa bipirse. Ehum eşeddu xelqen Gelo xulqiyeta va însana bêhtir mezin a, şiddeti a? Em men xeleqna yan ê go berê me xuliqandiye ji xeynî va va tiştê ku me xuliqandiye weke erd û asîman e, weke melaîket a. Yanî xulqiyeta vana eşeddu Daha wilo girantir a. Yan ji xeyrî wa ê ku me xuliqandine weke melaîketa erd û asîmana tiştê wilo. Înna xeleqnahum min tînin lazîbin. Muheqeq ev însan me wa xuliqandiya ji heriyeka zeleqonkî. Herîke ku bi destê mihove wilo dizeliqê. Ya Muhammed bel ecîbte. Tu dimênê ecêmayî ji vê ya ku kafir îmanê bi te nayênin û henekê xwe bi te dikin û te li firê diqulibênin, tu jê dimênê ecêmayî. Û we yesxerûne û ew jî henekê xwe bi te dikin. We îza zukîrû wextê ku we'z û şîret li van kafira têne kirin, la yezkurûn guhê xwe nadinê de û ji xwe re fehm nakin û îbret û şîreta jê nagirin. We îza ra'ew ayeten wextê ku ev kafir bi çav mucîzeyekê. Ayetekê, nîşanekê dikevin, yestesxîrûn henekê xwe pê dikin. Gava ayetina dibînin jî ayetê ku dîlaletî ser yekîtiya Allah Teala azamet û qudret û yekîtiya wî dikin henekê xwe dikin. Wa qalu dibêjin in haze illa sihrun mubîn dibê ev sihreke eşkere ya. Û dîsa ev kafir hal dibêjin dibê e îza mîtna we kunna turaben we îzamen Ma çawa wextê ku em mirin e îza mîtna wextê ku em mirin we kunna turaben û em bûne ax we îzamen û em bûne hestî yanî hestiyê me riziyan û bûne ax e înna lefî e înna lemeb'ûsûn Ma qey em ê dîsa werne sax kirin. Ma qey em ê dîsa werne sax kirin. Yanî nîne vî tiştî bawer nakim. Kafir wilo ecêb dibînin ya dibê ma çawa gava em mirin û em bûne ax û hestiyê me riziyan û em bûne hestî ma çawa em ê werne sax kirin. Ewa abaûne el ewwelûn ma bab û bab û kalê me yê berê jî ê beriya me ma yanî avana jî wê sax bibin. Na yanî sax nabin. Yanî ev tiştekî bi zehmet e, tiştekî dûrî aqil e. Qult ji wan re bêje Neam, belê hûn ê sax bibin, we entum daxîrûn, hûn ê rezîl û riswa. Gava hûn ê rezîl û riswa jî hûn ê wene saxkirin û ji tirbê xwe hûn ê derkevin. Fe innema hiye zecretun wahidetun. Muheqeq ev Pifkirineka dengekî yek dengê Îsrafîl got pifkê sûrê, bi yek deng dengî bi yek pifkirina sûrhê got Îsrafîl pifkê hûn ê sax bibin û feîzahum yenzurûn ew ê êdî ji nîşka ve wê sax bibin û yê mêzênin. Ka wê çi were serê wa wê bibînin wê lê mêzênin. Wa qalû Wa ev kafir wê bêjin, Ya weylena, hey xwelî li serê me bê! Hey malka me xira bibê! Hey em hene hilakê, hey hilaka me! Haze yewmiddîn, ev roja cezayê ya, ev roja qiyametê ya. Gava Îsrafîl yek carê pif kir û ji tirbê xwe sax bûn û dîtin tişta ku wê ê serê wa O dibê xwelî li serê me wela ev roj roja cezayê ya. Em ê aîdî cezayê emelê xwe tişta ku me li dinyayê kafirtiya ku me kirî em ê cezayê xwe bînin. Haza yewmul feslî ev roja jevveqetandinê ya. Ellezî kuntum bîhî tukezzîbûn ev ew roja jevveqetandinê ya ku we ev roj li virê diquliband, we ev roj we qebûl nedikir. Allah wê li ji warê werê gotin, Ha ev ev roj ew roj e ha. Hûn ê li vê rojê ev roja veqetandinê ya. Wê mexlûqat ji wena safîkirin weke mehkeme bibin. Ê qenc, ê xirab. Wê ji wene veqetandin. Ê qenc wê hene cenetê yanî misliman û bawermend wê hene cenetê, ê kafir, ê zalim, ê xirab wê hene cehennemê ji wena safîkirin. Uhşirullezîne zalemû kom bikin. Melayket wê bêjin, wê ji melayketa re were gotin, kom bikin, bicivênin. Wayê ku zulm li xwe kirine yanî şirîk çêkirina wa ez wa cewim û hevalê wa jî wa û hevalbendê wa kom bikin. Wa ma kanû ya'budûn û yê ku ji xeyrî Allah ji wa re îbadet dikin. Yanî wê roja qiyametê ji melaîketa re were gotin va zalima yanî va kafira va muşrika û hevalbendê wa û yê ku ji xeyrî Allah ji wa re îbadet dikirin wa kom bikin. Wa yê ku ji xeyrî Allah îbadet ji wa re dikirin wa ma kanu ya'budune min dûnillahî wa yê ku ji xeyrî Allah qanûn û nîzamê wa qebûl dikirin. Fehduhum île siratil cehîm berê wa bidine rêya cehennemê. Weqîfuhum wa bidine sekinandin înnehum mes'ûlûn wa bidine sekinandin ew ê sual ji wa werê kirin yanî wê mehkeme bibin. Hemû gotinê wa, hemû fi'lê wa, hemû kirinê wa wê yek bi yek sual ji wa werê kirin. Yekî gotiye li vê dilê ma kafir jî ne însan in. Belê însan in. Ma me gotiye ne însan in. Ê însan in lê ew însan biya Rabbê xwe nakin. Biya Allah Teala nakin, kîtaba ku şiyandiye qebûl nakin, pêxemberê ku şiyandiye qebûl nakin. Ê êdî evan însanê wilo bê ceza namênin. Ê çima dewlet hemû kesî nakê qedroyê de, nakê walî, nakê qaymeqam, nakê rutbe û meaş û qedro, rutbe û madalya nadê wa? Ma hemû ne însan in. Ya hinek şertê wê hene. Dibê ku ev dîploma te nebe ez te nakime filan daîrê de filan îşî de. Ev dîploma te nebe ev şertê te ne li cih bin ez te nakime qedro, te nakime meaş de. Ê evê dî jî însan in. Tu hilqas puana nestênê ez dîplomê nadime te. Ê ew ê dî jî însan in. Puanê wan kêm e, ne şixuliya. Ji wê îşî fêm nake. Ê çima dewlet eynî dîplomê nadê hemû wa, eynî meaşî, eynî qedroyê, eynî rutbê, eynî madalya, eynî qoltixî çima nadê hemû wa? Ma ew jî ne însan in. Ê însan in ê ew şert, şertê wê meqamî, wê rutbê ne li cih e. Ê şert ne li cêbê nadê wa. Ha ku şert li cihê jî bin, ku neyarê dewletê bê, keyfa wî ji dewletê re newê, heqaretê li dewletê bike, kîjan dewletê dinyayê bê? Dewletê ji xwe meqam nadî de wê bi ser de jî wî bikuje, wî ceza bike. Ê jî ew jî însan in. Tu jî mektebê dixwînî û ew jî mektebê dixwînî. Çima ew mael eynî puanê nadê hemû zaroka, zarwê mektebê? Ê hemû însan in. Lê însanek puanê sedî heq dike, yek jî puanê sifir puan heq dike. Allah Teala her wextî de pêxember şiyandina. Ê ku wî pêxemberî qebûl bike, kîtaba ku Allah Teala şiyandî qebûl bike, Allah Teala wê rehma xwe lê bike li dinya û axiretê wî bike cenetê de. Roja qiyametê yê ke cenetê de. Yê ku îmanê bi wî kîtabî bi wê pêxemberê newênê, Allah Teala yê xezeba xwe lê kê wî kê cehenemê de. Mesela ev e wilqasî rehet e. Allah Teala însan çêkiriye negotiye neyartiya min bike. Gotiye îtaata min bike, îtaata pêxemberê min bike, kîtaba min, dînê min, qanûna min qebûl bike. Şirketa te hebe. Evî bin vî hevalî birîndar. Şirketeke te hebe. Tu patronê şirketê bê, fabrîka te hebe. Çima hemû însana tu meaş nadê wa? Di wê fabrîqê de sed rîşçî dişixulê tu meaşê sed heba didê wa. Tu çima ê du sedî, ê hezarî, ê pênc sedî tu nadê wa? Ma ew jî ne însan in, de meaş bide wan. Ê ew jî însan in. Ê yaw nayêne şirketa te naşixulin tu meaş nadê wan. Gava hatin jî kîjan bêhtir şert û şirûtê wê şirketê, qaîde û quralê te bênê cih, tê bêhtir meaşê wî zêde kê. Ê wayê dî biya te nakin heta tê wa ji îş jî derxê. Tê bê heydî hûn kêrî min nayên ji îş derkevin. Ji fabrîqa min derkevin. Ma ew jî ne însan in. Ê de heydî perê xwe bide wa jî. Her hey meaşekî li war jî girêda. Ew jî însan in. Lê nayê fabrîqa te naşixulê, şert û şirûtê te nayê nêcê tu wa nakê qedra xwe de. Dewlet jî eynî wilo. Ê Allah Teala jî wilo. Allah Teala jî anayasakek, kîtabek şiyandiya, Quran, pêxemberek şiyandiya, rehberek şiyandiya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Kafir vî Muhammedî qebûl nakin. Ew ê anayasa Allah Teala vê Quranê qebûl nakin. Ê wê Allah Teala roja qiyametê wê çawa rehma xwe li we bike? Ha dîsa Allahekî camêr e. Li vê dinyayê rehma xwe li we dike. Li vê dinyayê nimetê xwe, qenciyê xwe didê wa jî. Êdî Roja qiyametê rehmên wan nake. Ev çiqa wina ehmeq in bêaqil in ya. Mezin însanê ehmeq yanî însanê kafir heqeten ehmeq e nezan e. Aqilê xwe naşixulêne. Yanî kafir heqeten ehmeq in. Allah Teala dibê guhê we heye heqiyê hes nakin. Çavê we heye heqiyê nabînin. Qelbê we heye heqiyê fêm nakin. Dibê ev weke heywanan e, weke dewaran e, ji dewara jî bêtir ya xwe winda kirine. Bêde ku ne heywan bana wê fam kiribana. Ya wana dewlet qaymeqamekî walîkî bişêne bajarê te gundê te. Gotibiya wî qaymeqamî wî walî tu nekê tu li ber rabê. Wê ew dewlet. Wê te ceza bike yan na? Belê wê te ceza bike. Tu bi xwe tu serokê dewletekê bê û tu waliyekî xwe tu ji gundekî bajarekî re tu bişênî û ew gundî li ber wî muxtarî li ber wî walî rabin, li ber wî qaymeqamî rabin. Tê neçê wî gundî ceza nake. Hemû dewletê dinyayê ne wilo dikin. Ê Allah Teala jî li ser erda xwe dibê îlla dibê ku qanûna min, anayasa min, kîtaba min bibê hakim. Her pêxemberê ku şiyandiye dibê ku hûn îtaata wî bikin. Ê dibê ez wî pêxemberî qebûl nakim. Ez wê kîtab û anayasa ku şiyandiye ez qebûl nakim. Û bila Allah Teala min ceza neke. Yaw tu çi ehmeq î yaw tu çi nezan î yaw. Mezin Allah Teala dibêje jî ha. Yaw hema zarokek jî tu jê re bêjî wê zarok fêm bike vî tiştî. Lê va kafira weke heywanan e fêm nakin. Allah Teala dibê ulaike hum kel en'amî dibê ev weke dewaran e dewar. Weke heywanan e ji heywanan jî bêhtir riya xwe winda kirine. Ma ne dewar bin wê vê îhtîrazê bikin. Subhanallah. Êdî roja qiyametê wê ji va kafira re werê gotin Ma lekum la tenasarûn Ji bo çi hûn alîkariya hevdû nakin? Di heydê alî hevdû bikin. Di dinyayê de bê çilo we alî hevdû dikir. Di heydê niha jî axiretê de jî alî hevdû bikin. Çima hûn alî hevdû nakin? Vî ezabî ser hevdû bidine alî. Bel humul yewm e musteslîmûn Ha îro wê ji me re teslîm bibin, wê rezîl û riswa bibin. Ve aqbala ba'dhum ala ba'dhin yetesaelûn û va kafira hinek ji hineka wê berê xwe bidine hev û wê ji hev bipirsin û wê bi hev re miqersî û mucadelê bikin. Qalû wê ji hev re bêjin, ev kafirê bindest wê ji va serok û mezinê xwe re wê bêjin, Innekum kuntum te'tûnena anil yemîn Hûn di dinyayê de hûn dihatine me ji rastê ve, ji çep ve, ji her alî ve hûn dihatin. We em xapandin, we me ji riya Allah Teala we me derxist, we qanûn û nîzam zidê qanûnê Allah Teala we çêkirin û we dihat we em dawet dikirin ser van qanûnê xwe hemû di rûyê we de we em ji rê derxistin. Evanê kafir miletê ku li pey va serok û mezinê xwe diçûn, wê ji wa serok û mezinan re bêjin, yanî we me ji rê derxist. Êdî qal û evan serok û mezina wê ji vî miletê ku li pey wa çûyî wê ji wan re bêjin, bel lem tekûnû mu'minîn. Na wele ne me we ji rê derxist. Ji xwe we ne namu'min bûn, ji xwe we îman netanî. Erê. Ya ji xwe berê we îman nanîbû. Ne got we îman nanîbû êdî me we ji îmanê derxist. Wa ma kana lena aleykum min sultan û ti qeweteke me jî Ti qeweteke me jî ser we nebû, me bi zorê we neanî. Me teklîf kir, me propagandayê xwe dikir. Me digot layîqlik, me digot demokrasî, me digot komunîzm, me digot sosyalîzm û me digot we jî wan li pey me hat. Me bi zorê me we neanîbû. Bel kuntum qewmen taxîn, ji xwe hûn e ji rê derketî bûn, hûn qewmekî ji rê derketî bûn. Êdî fehaqqa aleyna qewlu rabbîna, êdî gotina Rebbê me yê ezab li ser me hemû heq bûye, yanî ezab ji me re jî heye û ji we re jî heye. Evan serokan ê ku di dinyayê de pêşîvantiya milet dikirin û berê însanan ji riya Allah Teala divegerandin, qanûn û nîzamê xwe dikirine şûna qanûnê Allah Teala de û êdî milet jî hakimiyet û yonetim û îlahtî û Rebbîtî dikire destê wa de. Ma îro însanê dinyayê hemû nabê layîqliq, hemû nabê demokrasî. Yanî dê bila hakimiyet ji milet re bê. Serok û mezinê xwe yê dunyewî dikine îlahê xwe û Rebbê xwe. Heqê qanûnçêkirinê dikine destê wa de. Êdî ezab ji wa serokan re jiyaye û ji vî miletê ku li pey wa çiwa, ji hemû wan re heye. Ew gotina Rebbê me li me heq e ku gotiye çi? La emleenne cehenneme minel cinneti wen nasi ecmeîn. Muheqeq ez ê cehennemê tije bikim. Ji cina û ji însana hemû. Û înna lezaîqûn. Û em ê vî ezabî zewq bikin. Em û win bi hev re. Erê em serekê we bûn li dinyayê. Erê wan we em kirine pêşîvanê xwe hûn li pey me hatin. Ezab ji me re jî heye ji we re jî heye. Bila we biya me nekiribana. Biya wan nekin. Ya însan ji vî ehmeqî tir kî heye ku ji Rebbê xwe re xwe teslîm neke, ji însanekî weke xwe re xwe teslîm bike. Ma ji vî ehmeqtir û nezantir û cahiltir û zalimtir kî heye? Feaxweynakum inna kunna gawîn. Me we ji lê derxist, em e ji lê derketî bûn. Êdî Allah Teala dibêje fe innehum yewmeizin fil azabî muşterîkûn. Ew wê rojê di ezab de hemû şirîkê hebin. Fe innehum yewmeizin muheqeq ew yanî kafirê ku li pey serokê xwe çûne ê serok ê sereka ê pêşîvanê wa û yê ku li pey wa çûne hemû jî di ezab de şirîkê hebin. Inna kezalike nef'elu bil mucrimîn. Em ê halo ê ne serê zalim û kafira. Inna kezalike nef'elu bil mucrimîn. Em ê halo ê ne serê wana. Innehum kanû evan mucrima, evan gunehkara, eva zalima, ev kafir û muşrik kanû hebûn îza qîle lehum wextê ku ji wan re dihate gotin la îlahe îllallah. Heyra bibêjin La îlahe îllallah, ji Allah pê ve tu îlah nînin, yanî heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê ne ji ti kesî re îllallah ji Allah re ye, yestekbîrûn, xwe qurre dikirin, qebûl nedikirin, digot na wala hakimiyet bila ji milet re bê, hakimiyet bila ji însanan re bê, em ê qanûn û nîzama çêkin. Hebûna Allah Teala red nedikirin, lê îlahtiya wê red dikirin. Yanî kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin. Lê belê îlahtiya wî yanî ku qanûnçêkirin heqê wî bê ha wê dê qebûl nakin. Ji xeyrî Allah îlahtiyê didine hinek însanê weke xwe. Ve yeqûlûne û va kafira halo digot, E inna le tarîku alîhetîna, ma em ê çawa dev ji îlahê xwe berdin, dev ji va serok û mezin û pêşîvan û qanûn û nîzamê bav û kalê xwe em ê çawa dev ji wa berdin? Lî şaîrin mecnûn, ji bo şairekî dîn. Yanî haşa ji Muhammed re dibê şair a û yî dîn a. Yanî ser xatirê şairekî dîn em ê çawa dev ji qanûnê xwe, bav û kalê xwe em ê dev ji dînê wa berdin. Ê niha jî kafirê niha jî eynî wilo dibêjin. Kafirê niha jî eynî wilo dibê em vê kîtaba Allah Teala Quranê qebûl nakin, em dînê ku Allah Teala ji Muhammed aleyhîsselatu wesselam re pêxember Muhammed re şandiye em qebûl nakin, dînê Allah Teala yê Îslamê em qebûl nakin, em ê li pey dînê bav û kalê xwe çin. Kafirê niha jî eynî kafirê berê ne. Êdî Allah Teala redda va kafira kir. Tey kafira got haşa got got Muhammed şair a, şiir a û dîn a. Êdî bel caa bil heqqî. Muhammed ney dîn a, Muhammed ne şair a. Muhammed ji we re heqî aniye. Yanî Quran heq a. We seddeqel murselîn. Û Resûlê beriya xwe jî rast didêrê. Muhammed Heqî aniya, yanî Quran heq a, ji we re aniya, ji cem Allah Teala. We seddeqel murselîn. Û va Resûlê beriya xwe hemû jî rast didêrê. We seddeqel murselîn. Yanî Resûlê beriya wî jî eynî tişt gotine la îlahe îllallah gotina. Hemû Resûla, hemû pêxembera. Dawa qewmê xwe, dawa millet kirine bal çima? La îlahe îllallah ba. Gelî însana werin bibêjin la îlahe îllallah. Mana vê çi ya? Yanî însana ji xeyrî Allah hinek îlah ji xwe re digirtin. Însana ji xeyrî Allah Hinek serok û pêşîvan, qanûnçêker, digirtin, heqê hakimiyetê û heqê qanûnçêkinê ji xeyrî Allah Teala didane însan ne weke xwe, êdî pêxembera dawa wa dikir ku heyra va nekine îlahê xwe, wa nekine Rebbê xwe, werin bêjin bê la îlahe îllallah ji Allah pê ve îlah nînin. Kafirê hemû zemana hebûna Allah Teala qebûl dikirin, navê Allah digotin. Bi navê Allah sûn dixwarin û digotin Allah Teala erd û asîman çêkiriya. Digotin. Ev der înkar nedikirin. Lê belê çi tişt înkar dikirin? Îlehtiya wî. Îleh manayê ku qanûna çêdike, qanûn. Îleh manayê ku hakimiyetê dike. Îleh manayê ku emr û fermana li me dike. Îleh manayê ku mo îtaet û teslîmiyetê ji qanûnê wî re bike. Îlah mana wê ev a. Haydî kafira ev îlahtî li hesabê wan nedat qebûl nedikirin. Kafirên a jî eynî wilo ne. Heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê qanûnçêkirinê nadine Allah Teala. Ji Allah Teala disteynin didine pêşîvan û serokê xwe. Îro dewletê dinyayê, partiyê dinyayê, orgutê dinyayê hemû eynî ne. Innekum lezaiqul ezabil elîm Muheqeq hûn ê ezabê bi êş hûn ê zewq bikin ey kafirno hûn ê vî ezabê bi êş hûn ê zewq bikin. Wa ma tuczewne illa ma kuntum ta'melun Bê we çi kiriye di dinyayê hûn ê cezayê emelê xwe bînin û xilas. Ji wê pê ve hûn ti cezayê dî nabînin. Yanî ev cezayê ku hûn dibînin cezayê kirinê wê li dinyayê yanî. Illa ibadallahil muxlasîn Ji xeynî ew ebdê Allah Teala ê ku dîn jê re xalis kirina. Yanî îbadet û taat û teslîmiyet xalis ji Allah re kirina, ji xeyrî Allah ji ti kesî dî re serê xwe netewandina, qanûn û nîzamê ti însanekî weke xwe qebûl nekirina. Ha evane na wilo na ew ê ne di ezab de bin. Êna xwe yê çilo bin? Ulaîke lehum rizqun me'lûm Ji wan re rizqekî me'lûm heye. Rizqekî me'lûm heye. Sibû êvara yanî her tim ji wan re rizqekî di cennetê de rizqekî me'lûm heye ku çi ya? Fewakîhû Fêkî. Fêkiyê cennetê ji wan re hene û wehum mukremûn û wê qedr û qîmet ji wan re werê girin. Wê Allah Teala sewabê bidê wa, wê qedr û qîmet bidê wa. Û fî cennatin neîm a di wa bax û bexçê xwedî nîmet de ne û ala sururin muteqabilîn û li ser textê xwe ne û li pêşberî hev, berê wan li hev e, pişta wan nakeve hev. Yanî ehlê cennetê di cennetê de ti carî pişta wan nakeve hev. Her tim berê wan li hev e. Berê wan. Ya û pişta kê dikeve hev? Însanê ku li dinyayê tê keyfa wan jev re newê, jev aciz bin, tê pişta xwe didine hev. Newlo. Êdî di cennetê de kîn û buxd û neyartî nîne. Ti carî pişta wan nakeve hev. Her tim berê wan li hev e. Yanî çawa bikin pişta wan nakeve hev. Allah Teala sîstem wilo çêkiriye. Pişta wan nakeve hev. Berê wan her tim berê wan li hev e. Yutafu aleyhim bi ke'sin min me'in Yutafu aleyhim li ser wan di nav wan de tê gerandin bi ke'sin bi tasika tas ha weke vê tasê tasa tasê çawa bi ke'sin min me'inin bi hinek tasê ji me'înê me'în Navê Eraqa cennetê ya. Eraqa cennetê ne weke ya dinyayê ya ku miho serxweş bike, na, bi ke'sin min me'în. Eynî bê çawa kehnî li dinyayê wilo ser wê erdê kehnî diherikin, çem diherikin, ha wilo li cenetê jî eraq, çemê xemrê, çemê eraqê, çemê şîr, çemê hingivî, çemê avê diherikin. Lê eraqa dinyayê û ya axiretê ne weka ya dinya, ya axiretê ne weka ya dinyayê ya. Vên bû. Hêdî ev kafir gava halo behsa Iraqê dikin ev kafir henekê xwe dikin. Ya her tim kafir henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikin. Yanî nîşaneke kafir em wê çilo nas dike. Gava te ayetek te jê re xwend, hedîsek te jê re xwend, te got pêxemberê Îslamê Muhammed aleyhîsselatu weselam halo gotiye, Allah Teala di Quranê de halo gotiye û gava henekê xwe kir tu zanime got kafir e. Gava henekê xwe kir tu zanime got kafir e. Mezene, nîşana kafira zaf rehet a. Moyê kafira çilo nas ke? Gava te ayeta Allah Teala jê re got, te hedîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam te jê re xwend, te jê re behsa Îslamê kir, te behsa cenetê kir, te behsa cehenemê kir, te behsa filan qanûna Îslamê kir, Îslamê gotiye filan tişt helal e, Îslamê gotiye filan tişt heram e û îdî henekê xwe û tinazê xwe kirin, pê re delxe melxe derbas kirin, tu zanime ku kafir in. Êdî kafirê niha jî ev ateîsta û kafira daîm derdikevin. Ya ew dibê hûn misliman, hûn dibê eraq heram a û hûn dibê êdî di cenetê de eraq heye. Hey ehmeqo, hey dewaro, hey heywano. Mesela Allah Teala dibê dibê kafir weke heywanan a. Ji heywanan jî bêhtir riya xwe winda kirine. Mesela fêm nakin. Allah Teala dibê guhê we heye hes nakin, çavê we heye nabînin, qelbê we heye fêm nakin. Hey ehmeqo! Eraqa dinyayê û ya axiretê ma qeyn weke hev a. Ya dinyayê serxweşiyê dikê Allah Teala yasax kiriye. Eraqa cenetê ne eraqa weke dinyayê got serxweşiyê çêkê. Hey ehmeq! Mezin vayê bêjê. Beyzaa ew eraqa cenetê wilo spî spî ji şîr spîtir. Lezzetin lişşaribîn ê got vexwê lezzetê û zewqê û tehmê jê dikê. Ê ka eraqa dinyayê çi lezzeta wê heye? Çi zewqa wê heye? Mîza kera ji wê paqijtir e. La fîha xewlun Tişta ku aqilê wa jê bibe tê de nîne aqilê wa ji serê wa naçe wela hum anha yunzefun. Û serxweş nabe yanî tiştê ku aqilê wa jê bibe tune ya yanî û serxweş jî nabe. Ne aqilê wa diçe û ne serxweş dibin. Û dîsa we îndehum û li cem van ebdê Xwedê xalis ku xalis ji Allah re îbadet kirina we îndehum qasîratut terf we îndehum li cem wan henin qasîratut terf Yanî hinek horiyê ku her tim çavê wan li ser mêrê wa ye. Çavê mêrê wan li ser wa ye. Yanî çavê wa horiya ji mêrê wa pê va ti kesî dî nabînê. Ne weke pîrekê dinyayê ne, ne weke zilamê dinyayê. Mesela zilamê dinyayê ji xeynî jina xwe çavê xwe berdê pîrek nedî. Pîrekê dinyayê ji xeynî mêrê wa çavê wa li mêr nedinêjiya. Dibînin. Êdî horiyê cenetê qasîratutterf yanî çavê wa her tim mêrê wa dibînê. Û xilas. Qasîratutterfî. Eynun çavê va horiya wilo gir a. Xweşik in. Keennehunna beyzun meknûnun. Tu dibê qey weka hêkeke veşartî hêka hêka va neama ya teyrê neam ya û hêkê gir ê va di kurmancî dibê çi çivîkê deveha deve quşî ê wilo hêk ne wilo ew kin. Çavne wilo gir in tu dibê qey weke wa hêkê A veşartî gowilo di qotîka xwe de ne. Feeqbela ba'zuhum ala ba'zin di cennetê de ehlê cennetê berê xwe didine hev û yetesaelûne jev dipirsin. Qale qaîlun minhum yek ji va ehlê cennetê ji yê dî re dibêje, Innî kane lî qerînun, yaw di dinyayê de hevalekî min hebû yekî kafir. Yeqûlu ji min re digot, yanî henekê xwe dikir, digot, A inneke lemînel museddiqîn, ma tu bawer dikî bi saxbûna piştî mirinê? Yaw hevalekî min li dinyayê hebû, ev ê cennetê ji hev re dibêjin. Ehlê cennetê hinek ji hinekan re dibêjin, Yaw dibê hevalekî min li dinyayê hebû, henekê xwe min dikir, yaw digot ma tu bawer dikî ku piştî mirinê saxbûn heya û cennet û cehennem heya? Ji min re digot, A îza mitna we kunna toraben we îzamen, ma çawa wextê ku em mirin û em bûne hastî, em bûne ax û xwelî, a inna lemedînûn, ma em ê cezayê emelê xwe bibînin? Na, yanî em nabînin. Qala hel entum muttalî'ûn, Ew ê ku vê pirsê dike ya dibê hevalekî min î hal û hal û hebû li dinyayê bawer nedikir ya digot çilo em ê sax bibin, çawa em ê cezayê emelê xwe bînin. Êdî dibêje hel entum mutteli'un ka hûn namên em wilo em herin li cehenemê mêzênin deqen em li halê wî bibînin kay çi halî de ya. Ê bê na fe ittala'a ew ê çêydî mêzênê. Malûm e Allah Teala ji ehlê cennetê re weke ekranekê, weke pencereyekê diveke ku evê kafir xuya dikin ji wa ve. Evê cennetê wayê kafir dibînin. Eve di cenneta xwe de ne di xweşiyê de ne û Allah Teala halê vayê kafirê cehennemê ku eziyet û îşkence û ezab dibînin wa dibînin. Li wadmêzên êdî bêhtir keyfa wa tê dibê va baş e elhamdulillah li dinyayê me biya wa nekir nexwe ha niha em jî em ê di cehenemê de bana. Êdî ew kes dibê ka ez ê mêzênim li cennetê li cehenemê mêzênim ka bê ma ew hevalê min ê ku li dinyayê hal û înkara qiyametê dikir ka ez ê li halê wî mêzênim. Fe'ittala'a fera'ahu fî sewa'il cehîm hal û dimêzênê ku va di nîvê cehenemê de ya. Qala, Êdî jê re dibêje ji hevalê xwe yê cehnemê re dibê Tallahî în kitte leturdîn. Wellahî hindik mabû ku tu min jî vegerênê. Hindik mabû tu min bibê hilakê. Di dinyayê de ku tu min jî ji rê derxê. Welewla nî'metu Rabbî, heger ne ji qenciya Rabbê min bana, heger Rabbê min qencî li min nekiribana, lekuntu minel muhzerîn, ha niha ez jî ez ê bi te re di wî ezabî de hazir bama. Fêhm bû? Ayê wilo ji hev re bêjin. Wala ne ji te bana, yanî hindik mabû ku tu min jî Ji rê derxê û ne ji qenciya bavê min bana, yanî qenciya ku Allah Teala Rebbê min li min kiriya, nîmeta Rebbê min ne ji wê bana. Wela ez jî ez ê niha bi te re di agir de bama. Efema nehnu êdî ehlê cenetê ji hev dipirsin. Ehlê cenetê dipirsin, dibê efema nehnu bîmeyîtîn. Em namirin. Îlla mewtetenel ûla, ji mirina me ya ewil pê ve mirin xilas. Yanî li dinyayê em mirin, ha niha em sax bûn xilas, êdî mirin nema. Wa ma nehnu bimuezzebîn. Û em nayêne ezabdan, xilas. Yanî ku çûne cennetê xilas, êdî ezab xilas. În haza Inne haza lehuwel fewzul azîm, ha ev kar û qezenca mezin a, ha ev xilasiya mezin a. Lî mislî haza felye'melil amîlûn, aha ji bo kar û qezenceke hal û cennetê bila ê ku xebat û emel dikin bila ji bo hal û xebatê bikin û emel bikin. Lî mislî haza felye'melil amîlûn, ê ku emel dikin bila ha hal û emel bikin. Yanî hege em ê xebatê bikin, ha ha ji bo cenneteke hal û em xebatê bikin. Lî mislî zalîka, ha lî mislî haza, ji bo tiştê hal û ji bo ê weke vê cennetê felye'melil amîlûn, ê ku xebatê dikin, ê ku bixwazin emel bikin bila ji bo hal û emel bikin. Ezalîka xeyrûn, ma qey ev cennet bi xêrtin a? Nuzûlen ji îkram û û daketinê ve. Ku em nazil bibin. Ma ev cennet çêtir e ji îkram wê re em şeceretuz zeqûm yan dara ziqûmê ku Allah Teala ji ehlê agirê cehenemê re hazir kiriya ma ev çêtir e. Ma ev çêtir e yan ew çêtir e? Ê helbet ev cennet ji îkrama mislimanan re ev çêtir e. Inna cealnaha fitneten lizzalimîn Ew dara ziqûmê Me kiriye belakek ji zalima re, ji kafira re. Ev jî sebebê ku kafir pê înkar dibin. Ya kafira dîsa henekê xwe dikin. Mece kafirê hingî jî henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikirin. Kafirê niha jî. Gava Quranê got, Pêxember aleyhisselam got ku di cehenemê de dara ziqûmê heye. Êdî kafira henekê xwe kir. Ya ku hûn dibê cehenem agir tê de heye û êdî hûn dibê di nava wî agirî de dara ziqûmê heye. Ma dar çilo di nava agir de wê hebê. Hêdî Xwedê Teala got me hal û got deqene kafir pê hene fitnê û red bikin înkar bikin ezabê wa girantir bê. Ya ma qey li cem Allah Teala qey zehf zehmet a. Ew Allahê got tişt dilopek av xuliqandiya qey ew Allah ew Allahê got di wê darê de di nava wê hariyê di nava wê qurmê darê de wa fêkiya wa taama wa vîtamîna wê tamê wê zewqê wê rengê çê dikê ma ew Allah çima nikare îdî di nava cehenemê de darekê çêkê ê hey kafir hey ehmeq. Înneha şeceretun ev dara ziqûmê ew dareke wilo ye texrucu fî eslil cehîm ji binê cehenemê derdikeve û çiqilê wê bilind dibin. Tal'uha fêkiyê wê weka çiqilê wê ew tişta ku fêkiyê jê çê dibe ke'ennehu ru'usu şeyatîn weke serê şeytana ye. Yanî wil qasî qebîh û pîs in. Fe innehum leakîlûna ev kafir wê bixwin minha ji wê dara ziqûmê Êdî bi wê darê ve û li tiştên weke xurma, weke werşiyê xurma çêdibin lê weke serê weke serê şeytanan e wilo qebîh û pîs in û wê jê bixwin û femalîûne minhel butûn wê zikê xwe jê dagirin. Ê ya birçîn e, tiştek tune ye. Wê zikê xwe ji wê ziqûmê dagirin, dagirin, tije bikin. Femalîûne minhel butûn summe inne lehum û piştre ji wa re heye. Eleyha li ser wê xwarina ziqûmê le şewben min hemîmin wê ava kelandî a ya cehenemê wê bixwin. Yaw gava xwarin êdî ser wê xwarinê de divê ku avekê vexwin. Êdî wê aveke kelandî ava cehîmê wê aveke germ wê vexwin. Summa inne mercî'ehum Le îlel cehîm û piştre vegera wa mercî'ehum mercî'ehum vegera wa bal cehnemê ve ya. Innehum elfew abaehum zallîn. Evan kafira dibînin ku bav û kalê wa jî a ji rê derketîna. Fehum ala asarihim yuhre'ûn û li ser rêya bav û kalê xwe dimeşin. Ya û li dinyayê hûn dibêzênin ku bav û kalê we ne li ser riya Allah Teala ne û hê jî hûn li pey dînê bav û kalê xwe diçin. Ya û bav û kalê we qanûnê Allah Teala qebûl nekiriya. Pêxemberê Allah Teala qebûl nekiriya. Hûn çima li pey riya bav û kalê xwe hûn dilezênin? Newlo. Welaqed zalla qablehum ekserul ewwelîn. Beriya va kafira gelek miletê berê ji rê derketibû. Weleqed erselna îleyhim munzirîn, Muheqeq me ji resûl şiyandine nav wa ku ew resûl wa bitirsên bagirê cehenemê. Lê belê îman bi wa pêxembera neanîn. Êdî Allah Teala dibê fenzur mêzene ya Muhammed keyfe kane aqîbetul munzerîn. Ew ê ku hatibûne hişyarkirin, hatibûne tirsandin û biya wa pêxembera nekirin, me wa tirsand û me wa hişyar kir jî û biya me nekirin, deka êdî aqûbeta va kesa bû çi? De mêzêna. Demê zinî dî aqûbeta wa bê çû, bê çawa bû me li dinyayê jî wa bire hilakê û li axiretê jî ezabê giran ji wan re ya. Îlla îbadallahil muxlasîn, îlla ew ebdê Xwedê ya xalis, ew ê ku îman anîna û xalis ji Allah Teala tenê re îbadet kiriya û însan ne weke xwe nekirine serok û mezin ji xwe re, avana ji ezab xilas bûyîna. Weleqed nadana Nûhun feleni'mel mucîbûn. Dibê muheqeq Nûh bakire ma û em xweş ê ku cewabê didin. Wextê ku hezar salî Nûh dawa qewmê xwe kire bal îmanê ve û îman neanîn hindik kesa 15 20 kesa hindik îman anî û kesî dî îman neanî îdî Xwedê Teala got nema kes tênê îdî Nûh bakir got ya Rebî Arî min bika, min ji qewmê zalim xilas bika. Êdî Allah Teala bi me cewaba wî da û me got gemiyê çêka û em ê te û ehlê te xilas bikin. Ve neceynahu ve ehlehu minel kerbil azîm. Me ew û ehlê wî, ehlê wî yanî ku îman pê re anîna. Mesela kurê wî, pîreka wî, jina wî îman neanîbûn, ev ne ji ehlê wî ne. Ew jî di avê de, tofanê de xeniqîn. Dibê me wî û ehlê wî me xilas kir, mînel kerbil azîm, ji wê ezabê mezin yanî ji wê xeniqandina di tofanê de me wa xilas kir. Êdî behsa wî bila li vê dê bê. Em ê derseke dî înşellah em ê bixwînin gelê temaşevanan. Bimênin di xêr û xweşiyê de. Bimê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me hanî dawî ev e hemd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.